اف در بیستانک سبزه نکو لکیلک باجار دیاربکر لسر ریا کو دچه العزیز جهدگره. بدهان ولاتی جناوا بیستانی سبزه نوکی باجان صور، باجان رش، بیبر و خیاران دچنن. اف ولاتی نخبات کارن، بکرن. وکی کو دناوا بیستان خوا دبن بدل خوا و تیرا خوا. سبزه آن دچنن و تورکن خوا تجیدکن. ولاتی دبیجن او بوی آوایی جیانا باجر و دانستاندنا مارکتان دور دکون و بهنا آخه دستینن. Yani antem biraz daha taze, daha hoş. Hem mal sahibiyle bile kazanmıştık. Yani daha taze ya. Bu evi antem vra. Abi serisi asır ki de adını ne bu istalar. Çok germ bu am zor ma tub kır. Hin o novda tub dıkır. O münacdı baki bu istam mesela tamam hoş ve acaba bir yamş. خوازم مگوام به ناف باغچه جی ببینم ناف شهر دا پارین کی سقنتی جی هبون و موتر ولا موای توب کرم ما فرنگی توب کردم تمام بعد جای سوز وای توب دکن گردم ما بخوازم به ناف باغچه بگره و مرل گند به مثلا. Biz de köylü çocuğuz yani sonuçta biz de köyde geliştik. O yüzden çekiyor böyle toprak insanı. Em jî li gundan mezin bûne. Ji ber wê yekê keyfa me ji ax û bîstanî re tê. Em tên li nav vî bîstanî bi destê xwe sebzeyan diçînin. Wisa em sebzeyên nû û baştir dikirin. Di mehên havînê de li ser riyan gelek cotkarên ku sebzeyan difirûşin cih digirin. Lê rêbaza firûtina sebzeyan ya cotkar aydın qulaksız ji ya cotkarên din cudatir e. Ji 10 salan zêdetir e ku aydın qulaksız û malbata xwe bi zehmetî û lêçûnên zêde cotkariya sebzeyan dikin. Qulaksız dibêje ev rêbaza firûtina sebzeyan hêj nû ye û wî xwestiye ku hem sebzeyên organîk bifirûşî welatiyan hem jî bi wan zewqa çinîna bi destên xwe bide hîskirin. De 15 salan vura cotarî dikin. Ew dikin. Makîn üretmiş dikin. Milletê destê xwe berev dike ew dike organîk ew. Destî wî bahçe İkili mukate ve bu bahçe mine üyü abi. Yani destek o da udaki mina bazara nakın. Yani çiyan çürük bir nave, çiyan teze organik destek o jedikne. Buhan sebzeyan li vê bazarê wihane. Kîloa bacanên reş bi 3 lîre û nîv, bîber bi 2 lîre û nîv, bacanên sor bi 2 lîre û nîv, xiyar bi 5 lîreyan tê firotin. Bi taybetî, welatiyên ku qûtê zivistanê hazir dikin berê xwe didin vî bîstanî. Li vê bazarê, firûşkar jî û bikir jî ji halê xwe razî ne. Welatiyên ku li bajaran dijîn ji bax û bostanê xwe dûr ketine. Lê belê dema ku têne nav vî baxçeyê, wekî ku çûbin gundê xwe an ku nav baxçeyê xwe de bi pereyekê erzan û bi dilê xwe sebzeyên organîk dikirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.